1000 gotin û li ber her gotinekê. Dijmin ti carî gav navîjin û ji êrişê dijmin, ji teediyatê dijmin û çeta em ê ti carî. Ez di şexsê Şehîd Mihemed de bi şehadeta Şehîd Mihemed hemû şehîdên li ser rêya azadiyê şehîd ketine bi bîr tînim û bejna xwe li hemberî wan ditewînim û ji bo malbata şehîd û hemû malbetê şehîdan ez silav û hurmetiya xwe pêşkêşî wan dikim. Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Mihemed, nav û paşnav Mihemed Hisên, navê dayikê Îslam, navê bav Ehmed, cih û dîroka ji dayikbûnê Abraz bîstî pêncan 1965an, dîroka tevlîbûnê di dû dozdehan 2016, dîrok û ciha şehadetê Heleb hejdehî yekan 2020an. Hevalên hêja, hevalên bi rûmet, wek hûn zanin Şehîd Mihemed di temena emrê xwe yî 54 sal û bavê sê şervanên azadiyê. Bi rihê ku berxwedaniya Şehîd Mihemed li tax û kulanên Helebê kiriye, ev tax ji dagirker, ji çetên hov rêzgar kir, bê naver, bê teredut ev tax rêzgar kirin bû hêviyên azadiyê û îro gelê me li vê derê bi rûmet, bi azad jiyan dike. Bi rihê ku berxwedanî hatiye pêşxistin, em ê Efrînê jî rêzgar bikin û bi rûmet ser axa Efrînê jiyan bikin.